Yanî jixwe ev tekoşîna me 12 sal in ji şoreşê de em dibêjin bi coşeke pir mezin berdewam dike. Jixwe mîrasekî Kongra Star ji destpêka avakirina wê de jî heye di nava civakê de, di nava rêxistinkirina jinan de. Lê bi ev 12 sal in jî bi weke şoreşa jin, weke şoreşa jin hîn hew rêxistin, ew têkoşîn, ew xebat zêdetir bi nav û deng bû jî û êdî hate wergirandin bi şoreşa jinê. Pêwîst bû jî ku em jî gorî armancên yê ku di vê şoreşê de em dixwazin pêk bînin jî azadiya jinê ye, azadiya civakê ye, sîstemekî demokrasî em bidin avakirin. Têkoşîn dibê ku hîn zêdetir bilind bibe ji ber ku destkeftî ê ku hatine bidestxistin dibê ku ev destkeftî werin paristin jî û em li ser wan destkeftiyên hîn destkeftiyên dîtir jî em zêde bikin. Niha ji xwe dema ku konseriya bilind ya hilbijartinan ev ragihand êdî me dît weke gavekî dîrokî em dikarin bi dest bixînin jî. Weke destkeftiyekî jin dîsa em carekî din em karin dest bixin ku bibe ew jî berhema şoreşa jin. Pêwîst bî ku hîn zêdetir di avakirina jiyaneke civakî de ji bo civakê hîn zêdetir em bixebitin. Ji xwe me weke Kongre Star dema ku hate êlankirin ku wê hilbijartin çê bibin, me hîn zêdetir me xwe birêxistin kir, me komîteyên xwe çêkirin, me êdî di nava hin jinan de di nava civakê de me hîn zêdetir civînên me axaftin û şîrovekirina van hilbijartinan û girîngiya êdî van hilbijartinan dibê ku weke îrada jin derbikeve, weke nasnama jin derbikeve. Êdî em dengê xwe bidin xwe. Yanî cara yekemîn e belkî di cîhanê giştî de ev gav tê kirin jî. Demek me di va hilbijartinên pêşwext de jî me ê ku çêkirin jî me gelekî hêz girt. Û jinan jî gelekî coş ji wan hilbijartinên pêşwext jî histandin û weke êdî me ardiyak çêkir ku êdî hilbijartina giştî wê bê çêkirin, êdî namzetên me amade ne, namzetên yê ku îrada jinan temsîl bikin, namzetên yê ku nasname jinan temsîl bikin, êdî ew amade ne ku êdî em bi hilbijartina giştî em bi hêz tevlî bibin. Helbet piştî hilbijartinên pêşwext çêbîn û coşa ku jinan girtiye, pêwîst bî jî êdî deklarasyona me bê ragihandin. Yanî armanca me ji van hilbijartinan çi ye? Yanî çiqasa rêxistina jin amade bî ku gavekî wisa heger ku di vê pêvajoya girîng de bê avêtin em çiqasa ji vê gavê re amade bîn. Armanca me ji vê hilbijartinan, girîngiya hilbijartinan ji bo kesayeta jin bi taybet. Arman bernama yê ku em karibin pêşkêş bikin ji bo jiyaneke azad, demokratîk, ekolojî, şarederiyên bi va rengî di va çarçoveyê de em bidin avakirin. Pêwîst bî em va yanî ragihînin. Û ya dîtir jî Peyamên jinan jî dibê ku derketa jî û bangîniya me ji bo hemû jinan êdî ku çawa tevlî van hilbijartinan bibin. Bi salane tekoşîna me di çarçoveya azadiya jin de azadiya civakê ye. Ev bi salane tekoşîna me heye ji bo wê. Û fedatiyên pir mezin jî li ser va xetê hatin kirin. Şehîdên pir mezin yê ku xwe feda kirin ji bo ku vê armancê jî pêk bînin. Berxwedaniyên pir mezin jî hatin kirin ji milê Hemî yê ku bawer in bi hêza jin, bi azadiya jin, bi nirxên jin yê ku heya niha li ser wê mîrasê êdî ev tekoşîna jinan berdewam dikin. Girîngiyeke pir mezin e ku ji rewşa ku koletî ku jin tê de jiyan dikir, rewşekî ku di çarçoveyê tenê malbat de, rewşekî ku jin lawaz e, dibê ku ji wê rewşê derketina jî. Û zaten xebata me wek Kongra Star her tim li ser wê aliyê jî berdewam bî jî. Ji ber bi jina lawaz, bi jina ku bê îrade bê, jina ku xwe nas nekiriye. û rastiya xwe nas nekiriye em nikarin gavên balkêş li ser xeta azadiya jin û li ser xeta azadiya civakê û çawa em ê demokrasiyê bi dest bixînin. Yanî pêwîst e jin êdî ev tiştan hemî bizanibê ku heya karibin gavin balkêş jî. Û me di şoreşa jinê de ev tişt bi dest xist jî. Û jinan gelek gavên mezin jî avêtin. Dikarîn xwe bi rêxistin bikirina. Dikarîn li beramberî tiştên ku ji bona wan dibîn asteng ew astengî derbas bikirina. Lê tekoşîna me hîn berdewam e. Madûmkî ku zihniyeta baviksalarî berdewam e, wê tekoşîna me hîn berdewam bê. Madem dijminên dagirker yê ku îrada jinan hedef digire, yê ku îrada civakê hedef digire, îrada gelan hedef digire û bi taybet di Bakur Rojhilatê Sûriyê de dema ku projeyekî demokrasî, dema ku îrada jin tê avakirin û îrada civakê tê avakirin û êdî ji pîlanên wan ev derbas nabin, pêwîst e. Pêwîst e em xebatekî bi tekoşîn û xebatekî bi berxwedanekî zindî em bidin meşandin. Yanî ev jî ji bona vê diriyan van hilbijartinan, diriya hilbijartinên em bên şaredariyên demokratîk û ekolojî anca em karibin van tiştan jî tê de pêk bînin. Em karibin nirxên azadiya jin û wekheviyê em bidin paristin. Siyaseta Paristina jin em bi pêş bixînin. Ji bona wê jî me êdî esas girtiye hem weke azadiya jin û bi taybet jî dema ku hevpeymana civakî hate tesdîqkirin û êdî di benda di madeyê 25 de behsa azadiya jin û mafên wê û wekheviyan di navbera her du zayende de ev ji bo me gelekî girîng bî. Ji bo me gelekî hêz bû. Ku ku em êdî hîn em li ser xeta azadiya jin û wekheviyê hîn tekoşîna xwe berdewam bikin. Tiştê ku bendekê herî esasî di şoreşa jin de û ji destkeftiyan jî bi rastî sîstema hevseroketî bî. Ji ber em dibên eger ku em bixwazibin nêrîna jin di her deverekê de hebe û di her qadekê de jî hebe û di ciyê biryarê de bê jî pêwîst e sîstema hevseroketî bê rûnişkandin. Û weke mebdeyekî esasî dema ku em dibêjin jin jiyana azadî dibê ku em vê pêk bînin yanî sîstema hevseroketî tiştekî sereke ye. Kêlekî wê jî nûnertiya jinan a niha ku di meclîsên şarederiyan de Heger ku bên rûnişkandin yanî em bêjin 50% û em nûnertiya xwe tam bînin ci û bidin rûnişkandin yanî ev tê weteya ne tenê temsîlekî bi nav e ji bo jinan na wê fikra jinan temsîl bike, wê xwesertiya jinan temsîl bike, wê nirxên jinan biparêze, wê tekoşîna xwe hîn zêdetir bike. Zate ji xwe jî di hundir şarederiya de wê meclîsa jin bê avakirin. Ev tiştekî gelekî ji bo me girîng e. Yanî hem di hundir şaredariyê de xwesertiya jin, sîstema jin bidê paristin. Hem weke meclîs, hem weke berdevkên wê wê derkevin. Ew ê projeyên jinan bişopînin, ew ê li ser wê gelekî xebat bidin meşandin. Ji bo navê jî yanî ji bo me gelekî muhim e ku ev hem sîstema hevseroketî hem nûnertiya ku nîvenîv ku pêk were ji bo azadiya jin ji bo me gelekî girîng e. Ji xwe ême di tekoşîna me yê weke Kongra Star de esas e yanî teko ji bo civakeke demokratîk ekolojî. Eynî tişt dî di şarederiya de dema ku em behsê dikin em dibên şarederiyekî demokratîk ekolojî em bidin avakirin. Ji xwe ême weke Kongra Star komîteyeke me taybet Komîta Ekolojî li cem me heye. Yanî ev tekoşîn em ji mêj de em berdewam dikin. Ji bo vê jî em dibînin mudexeleyên li ser xwezayê tê kirin û projeyên van kapîtalîzma, van hêzên hegemî yê ku bê hempa ji bo bercewendiyên xwe ew amade ne her tiştekî bikin. Li ser hesabê însanan, li ser hesabê civakê, li ser hesabê xwezayê tişt ji wan yanî ji bo wan ne muhim e, ne girîng e. Ji ber vê yanî mînak em bêjin an bi çav em dibînin daristanên yê ku li Efrînê tê şewitandin. Em li Bakur Rojhilatê Sûriyê dibînin çawa ku avê digirê, dewleta Tirkiyê ya dagirker avê digirê. Em zanin eger ew bend jî zêdetirî hêza xwe heger ku avê bigirê em dizanin wê çi felaketê bînê dema ku teqandinek çêbibê. Kêlekî wê dema ku av bê berdan çiqasa feyde wê wê li ser erdê jî wê li ser civakê, li ser aboriya civakê wê bandor bike, li ser çandiniyê wê bandor bike. Lê mixabin ev hêzana yanî mudexileyî êdî proje yanî xwezayê jî dikin. Ji bo vê jî ji bo me tekoşîna me tiştekî esasî ye. Yanî şaredariyekî demokratîk, ekolojî û ji bona wê tekoşînakî mezin em didin nîşandin. Ji bo edalet jî di wê derê de bidê meşandin. Dema me destpêkê got yanî bê azadiya jin azadiya civakê jî nînê û heger ku em bixwazin ev tişt pêk werê û em behsa wekheviyê dikin û em behsa edaletê dikin û em behsa civakbûnê dikin, em behsa aştiyê dikin, dibê ku di her aliyekê de hem azadiya jin hem jî em bêjin avakirina demokrasiyê bê çêkirin jî. Ji bo vê jî bendên ku me dane diyarkirin di çarçova hemû aliyên civakê de digirê dest. Yanî em bêjin hem di milê wê aboriya civakî de çawa bê rûnişkandin û êdî ji bo jinan kooperatîvên bi taybet em bi pêş bixînin û hem jî ji milê tenduristî ve çawa civakekê tenduristî yan sax em bidin avakirin. Hem jî ji bo jinên Ku rastî tundiyê tên, êdî çawa em ê vê jinan bidin paristin? Çawa em ê navendên şêwrê çê bikin ku heyanê ku karibin mudexileyên van mijaran bikin ku em vana tecawuz bikin yanî em derbas bikin. Êdî ku çawa şaredariyên demokratîk, çawa em em va bajarî bi xweşikbîn, bi bi rengê jinê, bi rengê jinê were xemlandin, bi şînatiya wê, bi rengbûna wê, bi paqijiya wê, êdî ev hem tişt hene. Çawa projeyên jin wê bi pêş bikevin, yanî gelek bendên hemû aliyên civakê digirin dest. Ji ber wê nirînan komînan çiqasa gelekî girîng e ji bo ku em sîstema çawa em dibên ji binî de dibê ku biryar derkevin û êdî dibê ku di jor de pêk werin jî. Ê nirîna civakê, nirîna komînan, nirîna meclîsan ew proje bên nîqaşkirin û êdî li cihê biryarê, li cihê rêveberiyê êdî ev biryar bên qebûlkirin jî. Yanî wek me got ji hemû aliyên civakê ve digirê de, ji azadiyê wê ve, ji nirxên yê ku bên paristin ve, ji mîrasên civakê ve, ji hemû aliyan ve. Banga me ji bo hemû jinan êdî werin tevlî hilbijartinan bibin. Dema ku tevlî hilbijartinan dibin ew dengê xwe didin xwe. Dengê xwe didin îrada xwe. Dengê xwe didin nasnama xwe. Dengê xwe didin ev destkeftiyên yê ku me di şoreşa jin de dayî avakirin. Dengê xwe didin ew tehma azadiyê yê ku êdî li Bakur Rojhilatê Sûriyê de me dîtiye. Ew dengê xwe didin wekheviyê yê ku bi salane bi salan e Jin ji bona wê tekoşîn dike û jê hatiye mehrûmkirin. Deng didin jiyanekî azad, jiyanekî wekhev. Ji ber vê jî em ji hemû jinan re em dibên ku dibê ku tevlî hilbijartin bibin. Ev hilbijartin wê rengê rêveberiya xweser ya demokratîk wê ragihîne hemû cîhanê.